بله نها به مامۆستای کورد هم علی کی دم بیشن فلسفه وان کورد علی گردلی را هفپیوینه پکتینن مامۆستا بری هر تشتی دخوازن بیشن هم خیراتن جبر کو مجارا فلسفه جبوی هر مروفکی خالکی گلکی گرنگ براستی ما خواست ام بطایبت جی بواره هفپیوینه چه بکن بری هر تشتی هم خیرات Gerek spas dikim malata ava ez jî dixwazim destpêkê te spasiyate bikim taybetî jî spasiya rêveberên Kurd FM û guhdarên wê nihêja belê gelek spas ji vê pirsê ji bo vê pirsê مامۆستا niha biborin ez dixwazim tedî hevpeyvîn rêk û rêbazê xwe ev in herkes bi rengekî dest pê dike hem jî li gorî xwe bi rengekî dî dest pê bikin berî her tiştî felsefe çi ye ez dixwazim wê bizanim hem ez dixwazim bizanim hem dixwazim guhdarê me bizanin felsefe çi ye belê felsefe rastî meriv dikare bibêje ku danasînek felsefê ku sa naguhêr be heye lê felsefe eger kurtasî jî mirov bibêje felsefe lêgerîneke mirovî ye lêgerîna têgihiştina gerdûnê ye wateya jiyanê ye gelek tiştên bibî bi terxî yani felsefe tiştekî mirovî ye çawa ku perçeyekî mirov e di felsefeyê de pirs hene lêgerîn heye ûgandina bersiva ye lê tiştê girîng ji bo felsefeyê ev rê û rêbazên ku têne bikaranîn beriya her tiştî divê rê û rêbazên aqlî bin yani tiştekî mîsoger ku em jê re bibêjin sedî sed nayê guherîn qet di felsefeyê de tune yani felsefe çawa ku hezkirina zanayiyê be wisa jî meriv dikare bibêje ku hezkirina zanyariyê ye yani zanyarî heye felsefeyê de erdem heye daxwaza têgihiştina bûyêra heye yani pirs û bersiv em bibêjin lêgerînek bêrawest e di felsefeyê de yani ev felsefe tiştekî mirovî ye çawa ku di jiyana me de em bibêjin ol heye siyaset heye ahlak heye felsefe jî bêguman heye û herdem hebûye jî rastî bêtir mirov dikare bibêje ku felsefe tiştekî mirovî ye felsefe ne zanistek e felsefe em bibêjin ne ilm e felsefe ji ber wî yekî jî raşmendiyek em bibêjin raşmendiyek mirovî ye û aqilane ye rê û rêbazên felsefeyê herdem akıl bûye mantık bûye tiştê ku akıl û mantıkê meriv qebûl nake felsefe jî vê yekî qebûl nake helbet her pirs û pirsyarên ku têne kirin mirov nikare bibêje ku pirsiyarên felsefî ne beriya her tiştî pirsên ku têne kirin divê pirsên çawa bin divê pirsên aqilane bin û pirsên mirov bêjin pirsên giştî bin yani pirsên tevgişt bin pirsên giştî çawa ye mesela meriv bibêje ez çawa îro dikarim erim malê an rêya mala min ji kîja qolanî derbas ve ev bêguman ev pirsek e ev ne pirsek felsefî ye pirsek felsefî beriya her tiştî dibêje divê ku pirsek tebahî be pirsek tebahî be yani felsefe bêtir mala xwe de em bibêjin daristanan mala xwe nade yeko yeko daran yani ev dar kîja ye çawa ye taybetmendiyê vê darê çawan e filan felsefe rasta rast pirsa xwe dike dibêje daristan çi ye yani pirsên felsefî ev pirsin yani piranî bibûrin mamoste yani piranî hûn dibin giştî civakê bi tevayî alaqadar dike an rasterast tenê bi mirov ve jî alaqatê xwe tune xwe yani hiş bir mejiyê mirov tenê wekî şexs yani ez dixwazim vê jî Dêga gelek tiştên pirsên felsefî dema xwe de dema ku hatine kirin û ew lêgerîna wê pirsê bersiva wê pirsê piştî demek ki bu ne di civakan de bu ne rê û rêçik bu ne xwendige mesela em bibêjin pirsa ku di antîkê winanê pirsa yekemîn hatibû kirin mesela ew arke çi ye filozofên xwezeyê antîkê winanê cara pêşin vê pirsê kiribûn ew pirsa kir ku civak ber bi vê pirsê ve here û ne yek filozof e dehan hatta sedan filozofan ketine lêgerîna dîtina vê pirsê bersiva vê pirsê lewma jî tiştê ku felsefe dike rastî ev tiştekî gelek ecêb e dibêjin
yani felsefe o piştiki bu civaki cudaya ciheye ev tegiştenek çevte ci bu mrovle heben jiyana mrovle hebe elbet felsefeci lüvedere heye çünkü mrov dama ku jiyana fazla ku bugorine yan bu biginenek bersi var ne tane jiyana koya komelici dugorine mesela Sokrates dama ku helvesta koya ku serine tamam lehemleri ve kanuniya antik Yunaniya ve de bu nav geldi bu sembolik Jiber jibo rastiye yura bu canı ko da u kat rastiya ko u fikri ko bana da paş elbette rehne çiçek bu le sujdar kirince çiçek bu çiçeku Sokrates lehember serine tamam au sujdar kirina wan ya da bu davi Murov dibêje ku mirov dikare bibêje tekîliya felsefeyê ciwa gelek kurte. Yani çünkü çawa ku me got ew jî rihişmendiyek insaniye ye, mirovî ye. Çawa ku di civakê de hol heye, çawa ku em bibêjin helak heye, çawa ku siyaset heye, çawa ku dîn heye, wisa jî felsefe jî heye. Nabe ku mirov felsefeyê ji temamî jiyana civakî kut bike û felsefê bike tiştekî wisa nedîtbar an em bibêjin tiştekî raziber. felsefe heye dicivaki dici işte berbiçave lehebet sepandinin felsefeyi vaki ambejin ilm vak zaniste anmuk ol dicivaki de zede naye dikim naye diciber ku ambejin kabatek işme akliye diciber büyü ki zede sepandinin felsefeyi yarımsa berbiçav braste nabine gelek süt afeda felsefeye heye u peşketina civaka hem de jî merem dikare bibêje ku felsefe gelek rolek xwe a mezin heye. Yani eger ez yek hevokî tenê dixwazim bibêjim eger îro dema xwe de felsefe tune bûye îro ne medeniyet hebû ne mirovahî hebû ne pêşketin hebû ne jî em bibêjin zanist hebû em nikarin bibêjin tiştek hebû. Çünkü felsefe cara ew netice derketineke. Yani hepsi bu saat avay ki hazır amade cimette kostuk bu hember wan seri mutawinin felsefe hember bir ki seri rahatke. Kat kabul nake pırsen kotke u seri horatke. Yani felsefe desta avudda ve bizim bu felsefe seri değere u kat seri natawine u pırs bu پرسکریک میخوشی میبیجن تکوشینک به هم تدایه و اب تکوشین از باورم هیچی جواکن نه همدن هیچی اب تکوشین برداشت کن. بله. سپاس ماموستنا یا راستی یا حالیه هری گرینگ از دخوازم پرس بکم. Yani insanek, mirovek çima felsefe him bibe. Yani jboy çi nihayet ki kuve heyf pevmina ma godarji bike. Yeki biyani dibe kurd dibe fark naki. Mirovek bu tenaha Jbo çi divê felsefê hîn bibe, jbo çi divê felsefê bizanibe. Wê çi sûda felsefê ji vî re hebe divê serdema mele ku ev mirov hewl bide ku felsefê hîn bibe. Ez net ji bo Kurda tenê nabêjim wek mirovekî li ku dere cîhanê divê bila bibe. Ji kîja netewê divê bila bibe. Ji bo çi mirovek divê felsefê hîn bibe. Gelek rastî ku mirov civakan de wek rastî tene dîtin rastî meriv nikare bibêje ku watên xwên rastekên an rastîn xuya dikin. Felsefe em bêjin rê û rêbaza lêgerîna heqîqetê ye. Heqîqet bêguman ne dibin serveriya tu kesî de ye. Beriya her tiştê divê meriv felsefeyê ji bo xwe fêr bibe. Felsefe tiştekî wisa ye tiştekî bi vê nevê ye. Yani insanekî em bêjin insanekî ku li wateya jiyana xwe tucar nepirsiye lê negeriya ye. Bêguman dê tênegêje wateya gerdûnê, wateya jiyana komelî, wateya em bibêjin jiyana ahlaqî, wateya erdemê, wateya jiyanek bi hev re, jiyanek daxwaza jiyanek wek hev em bibêjin yan aştî xwaz yan gelek bi vî rengê. Beriya her tiştê çawa ku bigot felsefe beriya her tiştê divê mirov felsefe ji bo xwe bixwîne. Çünkü felsefe tiştekî insani ye. Felsefe merak e. Yani ez dikarim bibêjim ku taybetmendiya insan a herî berbiçav ew merak û hesta em bêjin şaşwaziyê ye.
Yani hem merak dikin, hem şaş dibin, acemmayı dibinin, bu zaviye davet edeceğim, pırse hot kiran, ben ev çiğe. Eğer ev legarin, ev dahvaza nitine, ev dahvaza legarin nitine bu, peşketin kat şeynedi bu. İnsan, az ne bavarın ku, İro ve bir geçta vataya koya, ana vataya koya İro'yu. Mesela gelek insan dibecen ahlak. Ahlak çiğe. Ahlak, tamam dibecen ahlaka oli, ahlaka civaki, ahlaka takekesi, ne olsa? Ahlaka peydakoaz, ahlaka dibecen egzistansiyalist. O gerek cüreyin ahlakı yani. Elbette bir murubat, bu ataya var. Bizani ve bu kuazı var bir fermi be. Yani az dibecen دیتنا کسیاتی خود فلسفه از زنم گوره بازک باشه بریا هر چی انسانی که خود نزانه خود نزانه از ne باورم کوده بتشتکی دیجی بزانه نزانی yani elde bizim felsefeye rojavayı بریا هر چی ana bu bazı bu felsefe yine insanın konu büke. Nahal gerek bajarın Avrupa'yı Navendin felsefe yetene avakirin. Felsefe çi perivant ke. Felsefe şu ana diyecek o. Bu çavat karın fikrin koyun Kevin. Han bu fikrin koyun bu reyli peşiya ve digirin. Wan fikrin koyun kemde şopi. Evnin bübecin kemde perest. An haşk baver. Çavat kanı o juvan rızgar bikin. Çavat kanı o juvan kalaş bikin. Yani felsefe de ve kedeci alikaya insanat ke. Yani felsefeyi de ciber ku ideoloji tene. Ciber ku bübecin dogmatizm tine. Felsefe de peşe beriye her şey fikri o nerina insana berferat ke ve gecene ve çand o nerina gerduni yamrobi bu brastici gerek edibejim bu serdamame de pedivame ana gerek zede bir felsefeye heye o bu taybetici jibo kurdan yani Kürt beriye her şey ve şu hep valahiye ki beseru biber çandame de heye. Az bibura mamoste az xwazim derbas wê pirsê bim ji xwe bi vê pirsa nîve girêda ye. Yani Kurd çima di vê felsefê hîn bibin ji ber ku rewşa Kurda hemî dizanin pêş biçave. Kurd parça bûyine, Kurd bindestin, di bindestê dagirkera de ne Kurd di wateyekê de, di wateya netewî û siyasî de her çend di nava tekoşînê de jî bin têkçûyîne neyek bûyine. Ji ber vê yekê gelo ji bo çi Kurdek felsefê hîn bibe. Îro rewşekî şer jî heye di vê demê de bi taybet rewşa şer ji xwe di nav Kurda de hêb dawî nebûye li her çar parça jî. Di nav vê aloziyê de Kurdek ji bo çi felsefê hîn bibe. Yani îro em ji Kurdekî re çawa dikarin bêjin were felsefê hîn bibe ya vê pirsê ji me bike ez ji bo çi hînî felsefê bibim. Di nav vê aloziyê de felsefeyê çi bidê min. Eger vê pirsê bike em ê çi bersivê bidine. Rastî pirsek gelek balkêşe û ez gelek xweş heye. Spas ji bo vê pirsê. Çawa ku min jî berê got yani em bibêjin peydeyeka felsefeyê an berbiçav gelek zor e ku mirov rastrast wek tiştekî em bibêjin maddî dêne pêşiya nîşanan û nîşanî wan bide. Lê mesela ez dixwazim çend mînaka nîşan bidim ji bo Kurda pêdiviya me herî zêde çima felsefeye. Felsefe çawa pêşî û bû dogmatizmê red dike yani aşke baweriyê red dike. Rê û rêbazên fikirînê nîşanê insana de xelkê dide. Peki herî zêde jî pêdiviya me Kurda ji bo vê yekê felsefeye ye. Mesela îro pirsgirêka me herî mezin diran de yekîtiye napoyî tune. Ji ber çi tune, ji ber ku ez bêjim ku azadiya fikrî tune, azadiya ramanî tune. Yani dicivakî gidip fikirin ku kesek nikaribe ramanên xwe dibe ku ev raman fikir cihê bin, cuda bin yan ji ber bin jî. Eger ku ji ber tirsekî nikaribe xwe bibêje, xwe bibîne ziman ew civak ne pêkane ku ew civak bi pêş bikeve an bikaribe xwe nû bike, an bikaribe pirsgirêkên xwe çareser bike. Eger ku em nikaribin îro pirsgirêkên Kurdan yên napoyî, pirsgirêkên dijadî, pirsgirêkên netewî, pirsgirêkên rêxîstinan, pirsgirêkên partiyên siyasî yên napoyî û yên ku li hemberî hev nîşan didin em nikaribin wan bi rehatî û bi azadî nîqaş bikin, dixabin em nikarin çareseriyek jî peyda bikin bi vê rewşa kaotîk û aloz de. Yani beriya her tiştê Kurd eger ku felsefeyê bixwînin, eger ku em me xwendiba ez rast bibêjim. Awayekî eşkere bibêjim
بریا هر چی امی بوانا کرد yani من پری جارا من گوتیه کرد بن her tişt dikارن ببین her tişt işte heri dijwar belki 100 sala jidîsa eve xwebûne yani Kurd dikarin bibin wekî xwe ev rewşek gelek dijwar e felsefe diviyekî de bi rastî dikare gelek alîkariya me bike yani em bibêjin ev tolerans çi ye xweşdîtin çi ye çawa dikarin li hemberî hev bi rêzdarî têk bigerin çawa dikarin li hev guhdar bikin çawa dikarin وك هم نفكرين جي هم جوات كارن يكتيا غبك بينن يعني ري وريبازن جلك يكون بكلمة ورد بفلسفة ده جلك هنا براسدي يعني جي أنا فيلسوف أنا ريبازن وأنا يعني أب بيجي ديروكا تاريخ روجافاي هي هم كارن جلك جوان شتان سود ورد بجرد Nemi kabin ev domatizmek tamamiye rojlatan abin vak bereceğiz. Karıp bejim hala ha servere. Bu fazla ev domatizma işka bavariya ku servere deselatare le arnigariya rojlatan abin mi kabin kurdajı digre napı. Ure nade ku kurt bu avay ki khoser bu avay ki em bejin vak kurt befikrin. Hiç ku em karıp bejim ku felsefeci arnigariya coğrafya kurdan li cihani bela bu. Mezopotamya yekem car aha em bejin medeniyete ya ci ware zaniste ya elif yekem car libur terketiye hole fikra dualitiye em bejin ramana dualiti yekim car em bejin babu vapire me ditine uli khira babu vapire me li cihani bela bu yani medeniyetek bir avayı medeniyek a zengin devlemet çavati bir hali çavam ketine bir fakiriye براستی چیزی که gerek acaba. Az bir jarım belki gerek müsaade değişim ve lüser kudvestinim, lüser fikrim gerek amçat karım belki çaresel bikin. Ana az gerek işte karım bejim yani az kim zede bir raya kurdi kaze fazla bir salat nazdike. Yani beri her şey em Kürt dibe hem beri hem jibo fikrin cirenk em bir rezdarî, bir rezgirî tem bigerim. Divê em xwedî tolerans bin. Yani ez ne vakit fikrim jî divê ez li te guhdar bikim. Divê ku ez ji fikrê te cihê jî gelek tişta fêr bibim. Lê na di civaka me de firî caran eşke baweriyek wisa desthilatdar e ku em dibêjin tu ne wek min bifikirî tu nejimînî, tu heta tu dijminî. Yani ev çanda dijminatiyê, ev çanda dijminatiyê mîxa mala me xira kiriye. Keka girî. Yani hep işte gerek ben biçamet ve çanda dijminatî zû bizû rızgar bikin. Yani nafa duateye ki de mamosta bebure duateye ki de ligor ku hund bejin. Yani felsefe ne ku tiştekî wisa xisarê bide me anem jê bitirsin anem jê birevin an ku divê em bizanibin hîn bibin fêr bibin xwe pêş bixin da ku em karibin kurdewariya xwe jî bihêz bikin ligorî ku min fêm kirî hûn wisa dibêjin. Beli aynı musaya maliya var. Brastici ev gelek işte çok jibo felsefe tena gutun tu tekiliya felsefe luvan bavariyen çok türe. Felsefe alikariye gelek işte jitke. Yani mesela felsefe vakti jiberi din nişandedin ev gelek çok tek mazına. Yani felsefe tene fazla ku binga hamu bavariyan hamu ramanan ve avali ki akli şulovetke. Tedge cevan yani ev çiye ev ne çiye gelu ev bekana anne bekana yani ev işte kusatına felsefe çok kutejigo felsefe gerek mesele anlatkare alikariya verke yani ev tolerans ev koşlitin ev çanda kupediya me be heye deriya her şey ancak buraya felsefe kare çanda me de pek vare bu beş bikeve az bizim ko an her şey deriya her şey ji çekan ji topan ji heza çekdari az bizim ji heyla هذا arteş edilir dediği ama ve nerine yani ev nerina hoşnitine çanda toleransı ve bazen akli civa kamera ve ve em ve ki pek binin eğer bu edik pek pata burası jina beku roşamne a kaotik ne bu bele باشه مامۆستا ڕاستی مژارە فەلسەفەی خۆ مژارێکی gelekî kur û dildrêj e em nikarim yek hevpeyvînê hemûyî rave bikin ji bo guhdarên me ji ber wê em dixwazin bi dawî bênin mijara felsefê û em derbasî mijara felsefevan bibin yanî hûn wekî felsefevan Elî Gurdilî kiya
Onxwe bime bidin nasîn û paşê jî tiştê herî giring ev e nav Kurda de rastî felsefevan kesên ku bi rastî wek mamoste felsefê ve mijûl dibin ez bi xwe nizanim pir hene nînin elbet hene bes dibe ku em wa pir nas nakin ji ber vê yekê asta xwendinê ew pileyên xwendinê ew pêvajo û qonaxên xwendinê jî ez dixwazim ku hûn behs bikin bê hûn yani jiyana we bi çi rengî bihûrî hûn li ku dirê çi wextî hatin dinê bi kîja zehmetiya ve hûn gihane vê astê ku hûn îro dikarin di mijara felsefê de mamostetiyê bikin. Gelek spas dikim. Rastî mijarek zor zahmet ku mirov behsa xwe bike ama Kurtî be jî ez ê hinek karibim behsa jiyana xwe rabordiya xwe bikim. Sala 1966 de ez li navçeya Gurdila Misir jê ku girêdayê bajarê Sirtê hatime dinyayê malbata min malbatek gelek politik bû wê demê gelek politik siyasî bû bi rastî piştî darbeya bêjin 1908 îlonê em li gel malbata xwe em mecbûr man em bûna koçber em hatin bajarê İzmîrê em li İzmîrê rûniştin. Duvre min lîseyê li vir qedat û piştî lîseyê ez ketim zanîngeha Ege beşa civaknasiyê. Min wî civaknasiyê qedat û duvre min dest bi beşa mamostetiya beşa felsefeyê kir ango felsefe, psikolojî, mantık û sosyolojiyê. Di wê demê de dema ku ez xwendekar bûm jî gelek bala min li ser zimanê Kurdî bû min gelek bi xwe jî destê xwe jî min hinek têgahan berhev dikir û min li ser wateya wan hinek şîrove yan dinivîsan. Duvre êdî bi rastî bêtir bala min çû ser zimanê Kurdî wê demê ji malbata min re hinek ji berhev dihatin ji Swêdê hingê yekem car ku zanî Swêdê bêtir berhemên Kurdî dihatin çapkirin. Xêra wan berhevan jî êdî hinek zimanê xwe bêtir min Kurd kir û pêş ve çû. Lê min ew walahiyek mezin min hîs kir duwarê felsefe û duwarên hinek mijarên zanistî de taybetî civaknasî û felsefede. Vê rojê min biya wî min biryara xwe da ku ez bikaribim di mijara xwe de hinek xebatan pêk bîrim wisa dest bi xebata xwe kir. 15 sal bi rastî ez hewl didim ku di van mijaran de hinek xebatan bikim. Gelek zor û zehmet e ji ber ku bi rastî jî hinek xebatên ku ji bo min wek ez bikaribim wan çavkanî bikaribînim mixabin tune bûn. Wek em bibêjin ferhengek felsefê, ferhengek civaknasiyê, ferhenga zanista psikolojiyê mixabin tune. Yani Kurdek eger ku bizanim bikaribe zimanê xwe xwêneka felsefê çi ye û ne çi ye mixabin ew jî tune bû. Yani em tiştê ku ez ê bahs dikim berhemên modernin. Yani bibêjin helbet klasikên me de klasikên Kurdî de gelek romanên felsefî û zanistî hebûne. Em vê yekê inkar nakin kes jî inkar nake. Ez vê yekê ne ji bo xwe jî dibêjim. Xwezî beriya min gelek insanan jî hinek xebatên berbiçav pêk hatana qedet bû ji bo min dê bibana çavkaniyên gelek Kurd û mezin. Hasilê yani me dest pê kir û 15 sala jî ez bi awayekî gelek ez bibêjim hewldarekî gelek zêde ez kar dikim. Çend xebat jî me pêk anî ez naxwedê. Yek xebata min beriya çend ma ji weşanxaneyê Evrenselê derket li ser jiyana Mansurê Hallaç, jiyan û felsefeya Mansurê Hallaç. Bi rastî ew li gor xwe pirtûkekî ez bibêjim biçûk ji aliyê romanan zanayiyan ve berhemek Kurd jê derket. Dawî jî destpêka felsefeyê derket li Almanya ji alî weşanxaneya Soran ve emala wan ava wan jî piştgiriyek daneme. Kitêbekan wir jî derket. Ew kitêb wek kitêbek dersan bi rastî 500 rûpelî zêdetir berhemek e. û ez bêjim gerek bi şeveyek başî hatiye çapkirin. Ew jî bû xebatek. Wekî tu zanî ev kovara felsefavan ev sê hejmar me weşand destpêka serê salê me dest pê kir. Ez dest hejmara me ya sêyem jî wişiya niha amadekariya hejmara xwe ya çarem dikin. Wekî tu zanî ji ber ku bazar tune bazar kesad e çawa ku Nemeriya Ahmed Efendi beriya çend sed sala gotu bû bazar çawa ku tune ve niha jî bazaran tune. Digel hemû tengasiyan jî em xwe bêhêvî nakin û em xebatên xwe berdewam dikin û ez vê xebata xwe jî ez ê berdewam bikim.
Ji bo min ciyekê xweşiyê û şanaziyê ez dixwazim li bir çekî bibêjim. بله Ji malbata min yek birayekî min ê mezin sala 1978 nihat e. Li İzmîrê kovara tîrêjê derxistibû, çapkiribû û berpirsyarê kovara tîrêjê bû. بله Ya ku tu zanî tîrêj li Kurdistana Bakur yekêm kovara bi Kurdî bû û hatibû weşandin. بله Rastî ez jî malbata Bursa'da ez mezin bûm û piştî 35 sala. Yani çawa ku kovara hatibû çapkirin li İzmîrê sala 1970 da hatibû çapkirin hejmara xwe ya yekêm. Sê hejmar wê demê weşiya bû. Piştî wê kovarê 35 salan ji bo min jî bû qismet ku ez jî kovarek felsefî bikarim çap bikim û bibim edîtorê vê kovarê. Niha bi rastî ji bo min xweşî û şanazî herî mezin jî bu ev yani ev yek bû. Ji ber ku yani bi destekarî û ez vê yekî bûyî çi bû yani bi zordarî bi destekarî tiştek ji holê re nabe. Ez Kurdim, ez salê me niha 35 sala ez li bajarekî metropola Tirkiyeyê dijîm. Digel hemû ez bêjim destekarî û zordarî jî min zimanê xwe ji bîr nekiriye. Heta ku dibêjim ku derfeta xwe min zimanê xwe pêş vê jî biriye. Yani tiştek bi zorê, bi destekarî ji holê ranabe. Yani ev devleta Tirk berî her tiştê çoktiyeka mezin divê yekê de kir. Eger min hewka zordestî em bêjim destekarî li ser min tune bû, bi rastî belkî em di mijarek cuda de min jiyana xwe derbas bikira. Lê ana deriya her tiştî ev xebat, ev kar, ev tiştê ku min kir ji bo min dîsoziyek bû. Yani ji bo min ez bêjim erkek wezîfeyek min a ahlaqî bû dema ku min dest pê kir. Lê her ku min dest pê kir min ez têgeştim ku ez bêtir jî hez dikim. Ji ber ku mirov bikaribe tiştekî wisa demdirêj û salên dirêj bikaribe bike divê mirov jê hez bike. Cara pêşî ez dikarim bibêjim ku ez zimanê xwe hez dikim û ji zimanê xwe dixwînim û ez dixwazim ku bi zimanê xwe ban xebatan pêk bînim. Ne bi zimanekî serdestan ya bi erebî yan Tirkî yan ez bibêjim yan jî bi Farsî. Çima ne bi Kurdî? Yani tekemasiya me çi ye? Hejmara me bigore amazim Kurdî dibêjim dikora felsefevan de hejmara me ya duê jiyana Schopenhauer û Friedrich Nietzsche bû zanîngeha Ankara ya Bilgiyê û zanîngehekî taybet e û gelek zanîngehekî navdar e jî ewan dema ku kovara me derket ewan jî semînerek amade kiribû û mijara semînerê jî jiyan û felsefeya Arthur Schopenhauer bû. Bi rastî ez vê yekê ji bo çi dibêjim yani tiştê ku me daye berxwe em niha em dikim bi rastî mijarên dibe ku mijarên zanîngeha be mijarên dibistanan be lê aniha wek an pêdiviya me pê heye û zimanê me rê dide ku em li ser van mijara bixebitin. Yani tu zimanek hekîr, tu zimanek lawaz, tu zimanek tune ku nikare me bersiva pirsa te bide. Bes ku tu bikare pirsa xwe bikî. Vê mirov bikare me pêşî pirsa xwe bike jî bizane me ka çî dike çi dixwaze û li bendê bimîne ka ev ziman bersiva vê pirsê dide yani. Yani ev tiştekî gelek giring e û ez insanekî Kurd bi keyfxweşî dibêjim hinek tengasiyê me hebin jî zimanê me zimanekî dewlemend e û duwarê felsefe duwarê zanistê jî têra xwe heye lê bes vê were karanî were bikaranî. Eger tu çi serê xwe pêk nayê zimanek ku neyê bikaranî ew çi pêk nayê pêş naçe berfire nabe, kurt nabe. Yani demek ki hinek çoktiyê me destpêkê de hinek çoktiyên xebatên me jî hebin. Ev jî dikarin. Hinek çoktiyên bi zimanê dikarin hebin ew hebe. Lê eger ku karek dest pê neke hep pêkane ku tu car bi ser bikeve yan berim fireh bibe yan jî pêş bibe. Mesele ev e. Inca ev jî nizanim xwedê wisa kir qismet ku em ku ez bi taybetî li ser van jara bisekirin û rastî jî ji bo min hem şanazî wekî min got bextewariyek gelek mezin e ji ber ku ez ji zimanê xwe ji Kurda taybetî ez wisa bibêjim ez helbekî jî divê mijar nijadperestim ez belkî bi eşkere dibêjim ji ber ku ez bêtir ji kurdayetiya xwe hez nekim ji Kurda hez nekim ez nikarim ji miletê dî hez bikim ji Kurda hez dikim ji ber vê yekê ez xwe dibêjim ez pirî cana dibêjim ez nijadperestim jî û ziman heyzim zimanê xwe ez dikim û kêfxweşim ku ez dikarim divan mijara de zimanê xwe xebatên xwe pêk bînim. بله مامۆستا یا ڕاستی em ji xwe wextê me dema me jî kêm ma yani em karin bêjin nema zêde ez dixwazim vêya talî bêjim
Yani hûn mijarekî giring ya û gelekî jî giran hin digirin dest felsefeya mijara we ya di duan jî hûn bi felsefê bi Kurdî dikin û bi Kurdî jî belav dikin hem kovar hem pirtûk hem jî malpera felsefevan heye û gelek karên dîtir jî hûn birêve dibin. Di du ara de karê we gelekî giran e lê hûn li gorî ku min ez tê gihiştim ve evna destnîşan kiriye û ispat kiriye ku ji dilê insan werê bi rastî kar jî sivik dibin û rehet dibin, hesan dibin. Ez bu saat giştim yani divê berxwedana ve tekoşîna we de rastî. Gelek spas dikim. Malata avaz Gelek spas mamosta. başiyata. Bi rastî jî ji bo gelek tişta wext divê, dem divê. Em xebatên ku em dibêjin xebatên demdirêjin û gelekê wextekî gerek mezin jî ji wan re divê. Ez dikarim bibêjim ku ez pirî canan ez dibêjim rojê 6 saat cana 8 saatan ez wextê xwe didim xebatên xwe û qet ez jê gazdan jî nakim. Çünkü ez dizanim ku karê ku ez dikim beriya tiştî divê mirov wextekî ji bo vî karî terxan bike nema ne pêkane ku mirov bike. Bilê ji ber ku balahiyek mezin jî heye çawa ku te got em xebatên xwe pirî canan malperê de parve dikin û pilê me li ser Facebookê hene û war heye û em pirtûka jî em amade dikin. Bi rastî ji ber ku ez fikirim ez dibînim jî ne ku tenê ramana min ez bîjim ku balahiyek gelek mezin jî heye. Lê mala Kurdê hêzan ava be li her devera cîhanê ana ez dibînim ku piştgiriyek gelek mezin ji bo me heye û gelek ji me hez dikin ji xebatê me hez dikin piştgiriya xwe nîşan didin helbet ez dikarim bibêjim ku kesên ku ji Kurdî hez dikin insanên ne wisa zêde dewlemendin ku rabin piştgiriyek wisa maddî an mezin nîşanê me bidin. Mala wan ava ez baş dizanim ku li Ewropa dibêjin lê Tirkiyeyê gelek insanene karkirin li radimendin kovarê dikirin pirtûkê dikirin dibin abone û her awayî jî piştgiriya xebatên me dikin. Çünkü ew dizanin ku divê ev xebat berdewam bikin ev xebat bo nifşên me nû dibin hêviyek mezin û Kurd. Ez gelek pê bawerim ku nifşên me nû yê ku zanîngeha niha diqedînin radibin dem dê were ji xebatên me gelek ji xebatên me baştir dê jê dê xebatan pêk bînin biafirinin. Ev tiştekî gelek mümkün e û rastiyek mezin e. Lê ana dixwazim ku dema ew dest pê bikin bila li ber destê wan bila çavkaniyê hebe. Rastî jî hemû ez dikarim bibêjim ku hewldana me û helbesta min jî ji ber vê sebebê ye. Pêk agirê. Belê zor spas mamosta. Em bi dawiya hevpeyvîna xwe hatin tiştekî dayî û bêjin ji bo me ji bo godara hebê fermûn. Malata ava destpêkê ez dubare spasiyate dikim ji bo vê hevpeyvîna xweşik ki rastî dibêjim gelek min bersivê xwe hevekî dirêj jî girt. Ez hêvî dikim ku dervan ji bersivê min jî aciz nebin. û ez ji xebatên were taybetî Kurd FM û ji xebatên malpera Rewanbêj û taybetî jî hêvî grûp û hemû şirketên we grûpên we re serkeftinê dixwazim û li ser navê xwe wek şexsekî Kurd ez spasiya we dikim ji bo van xebatên we yên kurdewarî û kurdayetî û ji bo vê dilsoziya we ya xweşik. Mala ava gelek spas û dema we xweş be. Zor spas mamosta her bijîn şeva gelek spas dikim agir can zor spas şev baş. Zor spas.